چیروکا me îşev ji qelema Mujganê Şêxî ku Kurdê Îranê ye, Kurdê Rojhilatê ye. Sî çîrok sî şev e. Ji qelema Sadiq Reşwan hatiye wergerandin ji Farsî bo Kurmancî ji weşanên morî. Çîroka duyem Mişkê û Qijik xanim. Hebû carek ji caran xêr û xweşî bibarin li hazir û guhdaran. Mişkê mişkeka biçûk bû. Wê ji dibistanê heta malê baz da paşê ew çû mitfaxê û bi hilehil got: Dayê, vê êvarê li çewlikê şevderê pêşaneya penêr û şîraniyê li dar dixin. Dibe ez jî herim wir, yanî fuarek çêdikin, fuara penîr û şîran. Mişkê li mitbaxê tev digeriya û bi kêfxweşî wir de diçû, pişt re wê got: Dayê, ez kirasê xwe yê pembeyî li xwe bikim? Dayê teyfkek penêr li ber keça xwe danî û li kêleka wê rûnişt û got: Mişkê can, ez pir dixwazim ku tu herî pêşaneyê lêbelê. Mişkê penêrê di destê xwe de danî nav teyfikê û zîq li diya xwe nihêrî. Dayê domand: Qijik xanim nexweş ketiye. Tu kesê wê jî tune ku lê binêhire. Ez jî îro pir mijûl im û nikarim herim bawê. Mişkê bêdeng ma û tiştek negot. Wê firavîna xwe hêdî xwar. Ji nişka ve bişirî. Ji şûna xwe baz da û got: Temam dayê, ez ê herim ba Qijik xanimê, dê sala din jî pêşane li dar bikeve. Were amadekirin. Dayê pir kêfxweş bû. Dayê hinek dermanên giyayî dan mişkê û ji wê re got: Afêrîn keça min, vana jî bi xwe re bibe û ji Qijik xanimê re bikelîne û bide wê boko vexwe. Mişkê derman hilanîn û bi lez ji malê derket ji ber ku hêstir ketibûn çavên wê. Çima hêstir ketibûn çavên wê? Ji ber ku neçûbû fuarê. û wê nedixwast dayê tê bigihêje ku ew nerehet e. Mişkê ber bi mala Qijik xanimê ve birê ket. Qijik xanim qijikeke pîr bû ku li wî aliyê daristanê dijiya. Yekem rûstir û bêhnteng bû. Mişkê hêstirên xwe paqij kirin û wê xwe da hev, paşê kete rê. Demekî şûn de ew gihîşt ber hêlîna Qijik xanimê, dengê qareqara wê dihat Mişkê. Mişkê silav kir û ket hundir. Qijik xanim pir nexweş bibû û mirûzê wê ji yê berê jî tirştir bibû. Ew ji şûna xwe radibû, da ku qurtek ava germ vexwe. Qijik xanimê mişk dît serê xwe vegerand, bi sixesix got: Qar, tu yî mişkê? Mişkê pêş de çû û bi baskê wê girt û ew li cihê wê da razandin. Mişkê hinek ava germ da wê û bi xwe jî çû ku dermanên giyayî bikelîne û ji Qijik xanimê re amade bike. Mişkê li derdora xwe nihêrî û got: Ev ders çiqas qirêj û li hev ketiye? Qijik xanim guneh e, ew pîr û nexweş e, ez ê hinek alîkariya wê bikim. Pişt re wê gêzik hilanî û pê hêlîna Qijik xanimê paqij kir. Wê bêdeng û lez kar dikir. Qijik xanim carinan bi dengekî girtî dikuxiya û dikir qareqar. Mişkê giyayên kelandî ku niha bibûn derman, da Qijik xanimê û ew wê vexwar. Mişkê hemû hêlîn malaştibû û paqij kiribû û her tişt danîbû şûna wan: qalibên sabûnê, gûz, kevirên biriqî û her wekî din. Qijik xanimê dermanê xwe vexwaribû û pişt re raketibû. Mişkê li hêlînê nihêrî û got: Aha, her der paqij û rêk û pêk bû. Niha ez herim dervê yê hêlînê jî paqij bikim. Ew der tijî pel bûye. Mişkê ev got û gêzikê û mijûlî malaştinê bû. Mişkê ev got û da gêzikê û mijûlî malaştinê bû. Dema ku wê
pel berhev dikirin wê bicarekî dît ku tiştek li nav pelan dibiriqe. Wê ew hilanî û dît ku ew polikekî zîv e ku dibiriqe. Karê mişkê bi dawî bû û qijik xanim jî ji xewê şiyar bibû. Wê li derdora xwe nihêrî û got: Dest xweş mişkê can, spas keşa min. Hêlîn çi qas paqij bîye û ez jî çi qas baş raketim. Dermanê ku te da min, halê min pir baş kiriye. Mişkê polik da qijik xanim û got: Min ev li nav pelên ber deriyê malê dît. Qijik xanimê got: Qar, qar, min ev çend roj berî niha li wî aliyê daristanê dîtibû. Tu dizanî ku ez çi qas tiştên ku dibiriqin hez dikim. Kakî hez nakim? Ez li dera ku tiştekî biriqokî bibînim, bi lez wî tiştê ji xwe re hiltînim, lê belê ez ew qas bêhiş û sewsî bûme ku min ev wenda kir. Mişkê êdî dixwast here. Qijik xanimê got: Lê mişkê can, ez dixwazim ku vî polikî bidim te, bigire canê. Pişt re jî wê gustîleke biriqokî ji hêlîna xwe anî û got: Bila ev jî ya te be, ez bawerim ku ew ê ji tiliya te re bibe. Mişkê spasiya qijik xanimê kir û çû, bi lez û coş ber bi mala xwe ve baz da. Wê gustîl kiribû tiliya xwe û polik jî di mista xwe de girtibû. Wê ji xwe re got: Karê baş û qenc, encameka xweş ya baş jî heye. Belê çîroka melvir xilas, ez dixwazim kurta çîroka vî çîrokê bêjim. Yanî di vê çîrokê de mojganê şêxî ji me re dixwaze nîşan bide ku tu fedakariyekî bikî, qenciyekî bikî, dawiyê tu xelata wî tiştê digirî. Mesela wî mişkê qenciyekî ji ew kira, qijik kira, ew jî ew xwe yê girt. Gustîlekî zîv dayît ku dibiriqî û polikekî yaqûtekî zîv dayî. Yanî ew e tabî di çîrokên wisa de dibêjin qencî bikin û nêqencî bivînin. Lê nêrînekî dinê jî heye, di jiyanê de meriv dikare li gorî wî felsefeyê jiyan bike. Ev e, eger ew qijik bêyî zîv bûna, bêyî gustîl bûna, bêyî menfaet bûna jî divê meriv alî wan bikirina. Mesela yekî nebaş bûna, dîsa jî gelê meriv alî wan bikirina, ez nexweş ke. Dîsa jî gelê meriv alî wan bikirina. Dibe ku ev yê rast nîve çunkî yekê nebaş meriv aliyê wî neke hedbên baş e çunkî pîs in. Çîroka me jî li vir qediya dest xweş Mujgan xanim.